Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewbe ayet 112. Kabê Rabbê alemê dîsa çi emr û fermane li me dike em guhê xwe bidinê de. Allah Teala behsa wesf û nîşanê bawermenda dike. Ayeta beriya vê digo Allah Teala malê mumina û nefsa mumina ji wan kiriya got bedêla wê de cennet heye. Êdî ewan mumina, ewan bawermenda et-taîbûne ewan bawermendê go tewbe dikin. Ji şirkê, ji guneha, ji munafiqtiyê, ji bêemriya Allah Teala tewbe dikin. Divegerin yanî poşman dibin. Û el-abîdûne ewanê ku îbadet dikin. Yanî îbadetê xwe xalis teslîmiyetê ji Allah tenê re dikin. Bi Allah re ji hineke dinê re, ji sîstemine dinê re, ji serokine dinê re teslîm nabin. El-Hamîdûne ewanê ku hemd û pesnê Allah Teala didin. Hemd û pesn ji Allah tenê re ye. Elhamdulillah. Mana elhamdulillah çi ye? Yanî pesn, wesf, Spasî her ji Allah rê ne ji ti kesî dî re ye. Di her halî de, di her rewşê de hemd û pesnê Allah Teala didin. Es-saîhûne ewanê ku rojî digirin. Er-rakîûne es-sacîdûne ewanê ku rukûê dikin û sicûdê dikin. Yanî diçine rukû û sicûdê yanî limêjker in. Û el amîrûne bil marûfî û ewanê ku emrê bi qenciyê dikin. Tişta qenc ya ku Allah û Resûlê wî gotiye, emrê bi qenciyê dikin. Wen nahûne anil munker û men'a ji xirabiyê, nehya ji xirabiyê dikin. Xirabî tişta ku Allah û Resûl gotiye pîs e. Wel hafîzûne li hudûdîllahî Û ewanê ku hudûd û sînorê Allah Teala yanî qanûn û nîzamê wî diparêzin. Yanî hudûdê Allah Teala, sînorê Allah Teala binpê nakin, derbas nakin. Yanî ehkamê wî têne cih pê emel dikin. Lê çawa ji her kesî re hinek sînor hene, wan sînorê xwe diparêzê, dema ku yek wan sînora derbas bike qîma wî nayê. Mesela dewlet tu sînorê wê derbas bike ew dewlet te çi îlan dike, te teror îlan dike, te dikuje. Ê sînorê Allah Teala jî hene, sînorê Allah Teala çi ye? Qanûn û nîzam û şerîet û anayasa wî. Ey dewletno, ey partîno, wextê ku hinek sînorê we derbas bikin, Û naxeydin, belê. Êna xwe win jî sînorê Allah Teala derbas dikin. Tu li ser erda Allah Teala, tu sînorê Allah Teala yanî qanûn û nîzam û şerîet û anayasa Allah Teala tu qebûl nakê, tu wê ji sînorê Allah Teala tu derbas dikê û tu ji xwe re hinek sînora çêdikê. Û tu qîma xwe nayênê ê ku sînorê te derbas bikê, qanûn û nîzamê te binpê bikê, Tu wî teror îlan dikê, tu wî dikujê, tu wî dikê hepsê de. Tu wî ceza dikê. Ê de tu jî ey partîno, ey orgutno, ey dewletno win jî li ser erda Allah Teala û li sînorê Allah Teala derbas dikin. Rabbê alemê dibê tilke hududullahî. Avana ev tiştê got Quranê gotiye avana hudud û sînorê Allah Teala na. Fela te'teduha. Wan sînora derbas nekin. Wemen yeteadde hudûdallahî, kesê ku sînorên Allah Teala derbas bike, tecawiz bike, binpê bike, biperçiqêne, feulaîke humuz zalîmûn, ewana zalim in. Ewane heddê xwe derbas kirine. Ê naxwe ey orgut û partî û dewletê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst û hûn jî li ser erda Allah Teala û ji ber ku hûn qanûn û sînor û şerîeta Allah Teala hûn binpê dikin hûn derbas dikin li cem Allah Teala hûn zalim in. Ew heddê xwe derbas kiriye. Haydî mu'min ew ê go tewbedar e, îbadetkar e, hemdê Allah Teala dike, rojiyê digire, li mêşker e, rukû û sicûda dike, emrê bi qenciyê dike, men'a ji xirabiyê dike û hudûdê Allah Teala sînorê wî diparêze yanî pê emel dike û we beşşîril mu'minîn û mizgîniyê bide bawermenda ya Muhammed we beşşîril mu'minîn mizgîniya cennetê bide bawermenda. Bawermendey ku halo bê. Mezin e di nava bawermendîtiyê de şertek şertê wê gol mêşker in. Rojiyê digirin. Na xwe li mêjê sivik nebînin. Ya û li mêj nake. Ya dibê ma çi dibê? Dibê ne esil mêj e. Ê vay Allah Teala di wesf û nîşanê mumina de behsa li mêjê kiriye. Allah Teala behsa rojiyê kiriye. Rojî nagire. Dibê tişt nabê. Bê ne esil rojî ye. Ê vay Allah Teala wesf û nîşanê rojiyê daye. Gotiye mumin dibê ku rojiyê bigire. Emrê bi qencî, men'a ji xerabî. Emrê bi qenciyê û men'a ji xerabiyê. Mesela Allah Teala dibê emrê marûf bikin. Emrê bi qenciyê bikin, men'a ji xerabiyê bikin. Ê te dibê te ne çi jê de? Te ne çi ji xelkê ya? Ma serê te bi xelkê tê şê. Me tu mecbûr î serê xwe bi xelkê bêşênê. Va Allah Teala dibêje, Emrê bi qencî men'a ji xerabî. Wateyê got tu emrê bi qenciyê nekê men'a ji xerabiyê nekê tu jî dibê şirîkê wî gunhî. Gava bela hat hûn hemû hûn ê li ber wê belayê herin. Ezab ji bo çi bi ser Benû Îsraîliya de hat? Ji bo ku kanû la yetenahewne an munkerin. Nehiya hevdû ji xirabiya nedikirin. Xirabiyê ku dikirin kesî eleqa xwe bi kesî netanî, keserê xwe ji kesî netêşand weke niha. Loma nêmeza Allah Teala ezab û bela û kafira û zaliman musaletî ser serê me dike û her tim nav me ezab û herb û filan û pevçûnka. Ev Allah Teala me bi destê va zalim û kafira me ceza dike. Madem ji emrê marûf nehiya min ker qera. Divê ku alim ewil emrê sultan û serok û mezina bikin bi qenciyê, men'a wa bikine ji xirabiyê. Xirabiya herî mezin ev qanûnê beşeriyê ji ku ji Ewropa anîna, layîqlik û demokratîzî, komûnîzm, sosyalîzm. Lewra van qanûna musaadê dikin ku îçkî serbest bê, zina serbest bê, rûtbûn serbest bê, fayîz serbest bê. Ew musaadê dikin. Îçkî û qumarê kî serbest dikê? Dewleta ku îçkî û qumarê serbest dike, zinayê serbest dike, rûtbûn û tazîbûnê serbest dike, serokatiya kafira serbest dike, xwe dike serokê kafira. Tu ji wê sîstemê re tiştekî nabêjî? Gundî ye tenê tu ji gundiyan re dê neçe Iraqê nebe xwe. Ê kî Iraqê tênê ji ber destê gundiya? Kî Iraqê tênê? Fabrîqeyê Iraqê ê gundiya nînin, fabrîqeyê Iraqê ê dewletê ne. Ê de nexwe ewil ji dewletê re bêje. Ê got qumarê serbest dike kî ya? Qumara mezin ê got dileyîzênê kî ya? Super Toto, Super Leto, Milli Piyango kî ne? Dewlet a. Ê de ji wê re bêje. A te ji gundî re bêje neçe qehwê bi qumarê nenîza. Temam ji wî gundiyê xwe re jî bêje. Lê qumara herî mezin got dileyîzênê dewleta layîq û demokrat e. Sîstema layîq û demokrat dileyîzênê. Ê de tiştekî ji wê dewletê re jî bêje. Deynî dema ku apê Pêxember aleyhîsselatu weselam Ebû Talib wextê ku mir îman pê nanîbû û mir û parastina wî jî dikir ha yanî apê Pêxemberê me Ebû Talib ser biraziyê xwe re dihat ser Pêxemberê me re dihat wî diparast piştgiriya wî dikir yanî ser aqrebatîtiyê û eşîretîtiyê yanî. Lê belê îman pê nanî û zanîbû ku heq biraziyê wî heq pêxember e jî îman pê nanî. Ji çi? Ji lomê xelkê. Yanî wê miletê min bêha wela wê qewmê min wê bêha wela Ebû Talib jî dev ji dînê bav û kala berda çû pey biraziyê xwe ket. Ha ji bo ku ev gotin ji qurretiya xwe ha ev gotin ne wê serê li xwe ne ne ha. Got bê wela wî jî dev ji dînê bav û kala berda ev gotin ne wê ser. Îman nanî. Pêxemberê me jî îstixfar kir, got ya Rabbî tu yê efû bikî ji apê xwe re. Û hinek sehabiyê dinê jî bav û dê wa kafir bûn, kafirtî miribûn, wa jî ji miriyê xwe re dua kirin, bav û miriyê wa yê kafir bi kafirtî miribûn. Êdî Allah Teala li ser vê ev ayet nazil kir. Got ma kane lî nebiyyin Ma kane lî nebiyyi Heq nîne ji pêxember re. Wellezîne amenû û yê ku îman anîn re heq ji wan re nîne en yestagfîrû lilmuşrikîn ku ji muşrika re daxwaziya efa guneha bikin yanî îstixfara bikin dua bikin. Heqê pêxember û heqê mumina nîne ku ji muşrika re ji kafiran re dua bikin. Welew kanû ûlî qurba Welew ew muşrik aqrebayê wa jî bin, xweyî aqreba jî bin. Bavê wî jî bê, aqrebayê wî jî bê, diya wî jî bê, kî dê bila bibê. Aqrebayê te jî bin, bavê te jî bê. Ku li ser kafirtiyê bimirê, tu nikarî jê re dua bikî, bê ya Rebî wî efû bike, cihê wî bike cennet. Na. Nikarî ji wan re dua bikin, Min ba'dî ma tebeyyene lehum. Piştî ku ji wan re beyan bû kî, yanî piştî ku ji wan re diyar û eşkere bû kî, ku ennehum eshabun nar, eshabul cehîmî, piştî ku fêm bû ku ew aqreba, ew muşrik, hevalê cehnemê ya, yanî bi ser kafirtiyê mir. Ane însanê ku heta nemirê em nizanin ka bi cehnemî mir an bi cenetî mir. Heger li ser îmanê bimirê em zanin ku cihê wî cenet e. Heger li ser kafirtiyê bimirê em zanin ku cihê wî cehneme ye. Heta ku wî sax bê halê hazir kafir e. Em nizanin belkî di dawiya emrê xwe de tobe bike îmanê bênê ava bû cenetî. Lê ku li ser kafirtiyê mir û şûnda êdî cihê wî cehneme ye. Tu nikarî jê re dua bikî. Vay em ê dibînin Her ro vanê kafir dimirin. Vanê meşhûrê medyayê de siyasetmedar in, sanatçî ne, şerqîcî ne, futbolcî ne, sînemacî ne, ev zengînê mezin in, ê meşhûr in, qezetecî ne filan bêvan siyasetmedar in. Eşkere eşkere layiqliqê û demokrasiyê diparêzin û dev tavêjin îslamê dimirin, tu dimêzênê diçin ser wa li mêja cenazê dikin û dua dikin. Ya wala Teala dibêjî dua nekin li ser mêj nekan. Yan mesela vaya me dibînin cana vayê Filah, Êzîdî, Mecûsî dimirin. Divê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Yaw çênabê. Ce cîranê te ya yekî filah e, yekî yehûdî ye, yekî êzîdî ye mir. Hera serdana aqrebayê wî bê serê we sax bê xilas. Lê nevê rehma Xwedê li cihê miriyê we bê. Allah Teala dibê ez rehmê li kafira nakim. Mesela apê pêxember mir, pêxember nikarîbû jê re dua bike. Allah Teala got heqê te nîne tu dua bikî. Heta ku ev ayet nazil nebûbû pêxemberê me dua kir. Piştî ku pêxemberê me dua kir îdî Allah Teala ayet şiyand got heqê wî nîne. Got heqê pêxember û bawermenda nîne ku ji muşrikan re dua bikin. Welew aqreba jî bin. Min ba'dî ma tebeyyene lehum ennehum eshabul cehîm, piştî ku ji wan re beyan bû ku avane xwediyê cehnemê ne, hevalê cehnemê ne, yanî ê êgir. Îbrahîm pêxember ewî jî ji bavê xwe re dua kiribû, bavê wî îman nanîbû. Êdî ev beriya ku Allah Teala wî nehî jê bike. Dibê we ma kane îstixfaru Îbrahîme Wa ma kane nîna. Ew îstixfara Îbrahîm li ebî ji bavê xwe re, awa ku Îbrahîm ji bavê xwe re got, Ez ê daxwaziya efwa te ji Allah Teala re bikim, îlla an mewîdetin, ew sozek bû, we'edeha îyyahu, beriya ku Allah Teala qedexe bike li ser nehî bike jê re sozek dabû gotibû ez ê ji te re daxwaziya efwa gunehê te ji Allah Teala bikim. Yanî wilo got deqena got belkî bavê min îmanê bênê bi hêviya got misliman bibe. Ewil jê re soz da got ez ê ji te re îstixfara bikim. Deqena îmanê bênê. Îmanê bêne got ez ê ji te re îstixfara bikim. Êdî bavê wî îman nanî. Felemma tebeyyene lehu Çi zemanê ku jê re beyan bû, ennehu aduwwun lillahî, beyan bû kî ku ji Îbrahîm re diyar bû ku bavî wî neyarê Allah Teala ye. Yanî bavî wî li ser kafirtiyê mir. Teberre'a minhu, xwe jê bêrî kir. Û û jê re dua nekir. Inne Îbrahîma, muheqeq Îbrahîm leewwahun. Î zaf duakar û lavlav û zarzar kir ji Allah Teala re û rehî helîmun yekî bênfereh û sebirkêş bû. Yanî li ser eziyet û tadayiyê sebir dikin. Belê. Ve ma kana Allahu liyudilla qewmen. Allah Teala qewmekî nabe dalaletê rêşaşîtiyê wa ji rê dernaqê. Ba'de iz hedahum yanî piştî ku Allah Teala qewmek hîdayet kir Allah Teala wa ji rê dernaxê. Heta kengî? Heta yubeyyine lehum heta ku Allah Teala ji wan re beyan bike ma yetteqûna tişta ku heq e ku pê emel bikin, xwe pê muhafaza bikin. Heta ku Allah Teala wa ji wan re beyan neke, Allah Teala wa nabe hîlakê, wa ji rê dernaxe. Heta yetebeyyene lehum, heta ku Allah Teala ji wan re beyan bike ma yetteqûna, tişta ku xwe pê muhafaza bikin. Êdî tiştê ku heqe bikin, teqwaya wê bikin. Piştî ku Allah Teala ji wan re got, wî dî wan jî xwe xwe muhafaza nekir. Yanî hîdayet nebûn, pê emel nekirin bi wan qanûna, êdî wê misteheq bin ku ji lê derkevin. Yanî Allah Teala ji ber xwe Kesî ji hîdayetê dernaxê dalaletê, ji îslamê dernaxê kafirtiyê. Allah Teala piştî ku qanûn û nîzama xwe ji wan re beyan kir, heqe ku pê emel bikin. Êdî wa pê emel nekir, ser guhê xwe navêtin, êdî wê Allah Teala jî wa ji rê derxî. Eva ev sedsala zêdetir e. Qanûna Allah Teala di nav me de bû. Hedîsê Pêxember aleyhisselatu vesselam di nav me de bûn. Me pê emel nekir. Allah Teala dibê kafira filo û Yehudiya nekine serok û mezinê xwe. Me çû wan qanûnê wan anîn û me ketine bin natoa wa de û Birleşmiş Milletler Avrupa Birligiya wa de û qanûn û nîzamê wa urf û adetê wa me tev anîn. Heta ser şefqekê, fotêlekê, ew şefqê wa ê ku ne da serê xwe bi milyona însan daleqandin ser şifqa kafira. Ser wê layiqliqa kafira ê ku qebûl nekirî li ber rabûn hemû kuştin, teror îlan kirin. Yaw tu qanûna kafira tu tênê nav me û welatê mislimana. Yê ku bê heyra misliman ez vê qanûnê qebûl nakim tu wî teror îlan dikî, tu wî dikujê, tu wî xayîn îlan dikî. Li hemû welatê Rojhilata Navîn wilo çêbû. Li Misrê jî wilo, li Siûdî jî wilo, li Iraqê jî wilo, li Sûrî jî wilo, li Tirkî jî wilo, li Urdunê, li Cezayirê, li Tûnisê, li hemû deveran. Ewropiya, Fransa, Îngiltera va kafira hatine vê dirê, îşxal kirin welatê me. Me bi hev re me wan derxist, piştî ku me wan derxist, Rehet rehet êdî qanûnê wan anîne vê dirê. Ê ka Fransız neyarê me bû, Îngilîz neyarê me bû. Ê piştî me wî derxist, tu çima qanûnê wan tênê vê dirê û ser wan qanûna tu miletê xwe tu daleqênê tu dikujê. Ser şifqekê ya ji bo ku ew şifqe nedane serê xwe bi milyona hatine daleqandin û kuştin. Hinek ji tirbê derxistin, mirîbûn ji tirbê derxistin şefqe kirine dane serê wî û dîsa awlo kirin. Ê pê emel nekin Allah Teala jî ava ye. Me pê emel nekir Allah Teala jî ava ye. Em ji Îslamê dûr kir. Me xwe dûr kir. Înne Allah bi kulli şeyin alîm. Muhakkak Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Ha kî musteheqê hîdayetê ye, kî musteheqê dalaletê Allah Teala wî jî zanê. Înne Allah muhakkak Allah Teala lehu ji wî tenê rê mulku semawatî wel arz. Mulkiyeta asîmana, mulkiyeta erdê kontrol û otorîte û yönetim û rêveberiya erd û asîmana divê ku ji Allah Teala re bê. Ji Allah re ye. Îyana yönetima erdê ji Allah disteynin. Erê niha eleqa xwe ji îş û karê asîmana nayênin. Mesela baran bê, şilî bê, ziwayî bê, tav bê, şev bê, roj bê kes eleqa xwe bê nayêne. Nikarin mudaxeleyê wê bikin. Lê otorîta li ser serê însana, yönetima li ser serê însana heqa ew jî ji Allah Teala re bê, wê ji Allah Teala xesp kirina dane van serok û mezinê xwe yî layiqê demokrat. Yuhyî ve yumît. Allah Teala sax dike û. û dimirênê. Wa ma lekum min dûnîllahî ji we re nîna ji xeyrî Allah Teala min weliyyin tu weliyekî we, serokekî we, mezinekî we, weliyekî we, hafizekî we nîna. Yanî ji Allah pê bi kesî dî nekine weliyê xwe. Van serokoyê layiqê demokratê taxût komunîst sosyalîst nekine nekine weliyê xwe. Weliyê we Allah a. Resûlê wî ye, mu'min in. Van bikine weliyê xwe. Wela nasîr û ji we re ti alîkarvanekî ku we ji ezabê Allah Teala we men'e bike ew jî nîne. Ku Allah Teala ezab ser we de bişêne kes nikare bidê alîkî. Leqed muheqeq taballahu Allah Teala tewbe qebûl kir alen nebiyî li ser pêxember. Yanî toba wî berdewamî daîm Allah Teala toba wî qebûl kir. Wel muhacirîn û toba muhacira jî. Wel ensarî û ya ensariya jî. Kîjan ensarî û muhacir? Ellezîne awanê ku îttebeûhu bûbûne tabi'ê pêxember Fî saetil usretî, di wî wextê zehmet û giran de, yanî di herba Tebûkê de. Dema ku Pêxemberê me aleyhîselatu weselam çû herba Tebûkê, di germa havînî de û di wextê teng de û zehmetî de, demê zêne di wê herbê de du zilama xurmekek bi nîvî dikir. Yanî çûbûne herbê, navî du însana xurmekek. Xwarina wa ew bû. Di rê de wê çin kêlîka xwarinê xurmekek bi nîvî dikirin qetek ta qetekî wî. Du heba du heb sahabiyan navî du kesa xurmekek. Duh sahabî doro doro li devehekê siwar dibûn. Ne ku her yekî hespa wî û deveha wî bi serê xwe bû. Çûne herba Tebûkê. Demê de ne sahabiya heta ku ev dîn gihandine vê roja me Bi xurmekê, bi nîv xurmeyî. Dih kes doro doro navî dih eskera, dih sehabiya deveheke wan bû. Doro doro li wê devehê siwar dibûn. Lingê wa diqelişî, nênokê wa jê diket, terikî, xwîn dibû. Heta navê herbekê kirine herba qepala. Hengî lingê wa qelişî, nênokê wa ji ber avêt, Xwîn kir, êdî qepal û mepalê ku bi xwe re birbûn, ew beyreqê bi xwe re jê kirin û li lingê xwe pêçan. Navê wê herbê bû herba qepal e. Di herbeke dinê de digot e rojê xurmekek, sibê heta êvarê xurmekek. Me ew dikire devê xwe de weke zaroka me dimişt. Av me bi ser de dikir û daxilna ew şîraniya wê herê me xwe bi wê îdare dikir. Hayîdî sehabiya ev fidakarî kir. Malê xwe û canê xwe firotina Allah Teala di bedêla wê de Allah Teala jî cennet da wan. Em çi dikin? Em li mala xwe rûniştîne ser doşeka xwe li ber qilîmaya xwe sed texlît xwarin li ber me û em hê jî isyaniya Allah Teala dikin û em hê jî em nankoriyê dikin, em navê em ê xizmetê ji dînê Îslamê re bikin. Vaye daha rehettir be li ser vê înternetê, li ser vê medyayê em Îslamê re xizmetê bikin. Û dêdî germeke dijwar di wê herba Tebûkê de ava wan nema tîbûn, mecbûr devehê xwe gurandin ew ava di ûrê devehê de ew av vexwarin. Ey deveh gelek avê depo dikin di ûrê xwe de. Av wan re nema devehê xwe gurandin ew ava di zikê devehê de vexwarin. Sima peyra erê. Îdî Allah Teala tewba vana qebûl kir. Mîn ba'dî ma kada piştî go nêzîk bûbû yezîgo go meyl bibê qulûbu ferîqin minhum qelbê qismekî ji van misilmana go bê yanî hengî zehmet û giran e ka em ê vegerin em ê li paş bimênin yanî wilo meyl kirin ew go hengî germ û dijwar a Ka me çawa em ê hene herbê? Hindik mabû bi xwe berdine erdê. Lê belê dewam kirin. Sima pey re taba eleyhim, Allah Teala toba wan qebûl kir. Innehu muheqeq Allah Teala yanî toba wan qebûl kir yanî lingê wan sabit kir. Innehu bihim reûfun rehîm, Allah Teala ji wan re yê reûf û rehîm e, yê bi şefqet û merhemet e û yê rehimdar e. Êdî di vê herba Tebûkê de sê kes bê mazeret yanî neçibûne herbê, ji sistayiya xwe neçibûn. Wextê ku pêxember vegeriya rastî gotin ku ya Resûlê Xwedê ku wela tu mazereta me nebû ji xwe em nehatin. Lê van munafiqê dî bi virra uzrekî xwe çêkir. Êdî tewba va her sêka Allah Teala bi derengî xist. Hişt heta pêncih rojî. Êdî peyra ayet nazil bû got we ale selasetillezîne û Allah Teala tewbe qebûl kir li ser wan her kesê got xullîfû tewba wan li paş hatibû xistin. Heta îza ji ber got tewba paş ketibû heta îza zaqet aleyhim el arzu dinya erd li wan teng bû. Bîmare hubet digel ku dinya fereh e jî dinya li wan teng hat. Û wezaqet aleyhim enfusuhum û dilê wan li wan teng bû. Yanî ji ber kul û derda kes nebû bare biştexilê. Pêxemberê me yasak kir ku bila kes bare neştexilê. Heta peyre êdî ku bila xwe dûrî pîrekê xwe jî bikin, xwe nêzîkî pîreka nekin, destê xwe nedine jinê xwe jî. Sê hebûn. Û wezennû û bawer kirin kî Got en la melcea, nîne xilasî, cihekî ku mo xwe bavêjê mînellahî îlla îleyhî, xilasî bal Allah Teala ve ye. Bawer kirin got em nikarin xwe ji ezabê Allah Teala xilas bikin îlla em xwe bavêjine ber Allah Teala. Rastî gotin, Got ya Resûlê Allah Teala got wela ti mazereta me nebû, em ji sistayî em nehatine herbê. Sê kes bûn. Paîdî ewî pênceh rojî wilo li wa giran hat, dinya li wa teng bû, poşman bûn. Pey rê dî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev ayet wextê ku xwend, Summe tabe aleyhim, Allah Teala tewba wa qebûl kir, tewfîqa wa da ji tewbê re. Piştî pênceh rojî ev ayet nazil bû, Pêxemberê me îdî xwend, mizgînî ji wa re hat, Liyetûbû ji bo ku tewbe bikin. Innallah huwettewwabur-rehîm, Muheqeq Allah Teala zehf tewba qebûl dike û Er-Rehîm, Allah Teala î bi rehma, rehma wî ji mumina re ye. Mesela Rehîm ê ku rehmê li mislimana tenê dike. Lê Rehman ê ku li vê dinyayê rehmê li hemû kesî dike. Mesela ev ava Allah Teala ev jî rehmek e. Ev jî nîmetek e. An Allah Teala ev rehma avê, ev qenciya avê li vê dinyayê li hemû kesî, li insana jî, li kafira jî, li heywana jî, li mislimana jî rehmê li hemû kesî dike li vê dinyayê. Lê rehîm li axiretê rehmê li mislimana tenê dike, xezeba xwe li kafira dike, rehmê li kafira nake. Divê ku em vê dê zanibin. Kesê ku bê Allah Teala roja qiyametê wê rehmê li kafira ke, kafir jî wê çine cenetê, ew jî weke wa dibe kafir. Ew jî wê bi kafira re here cehenemê. Allah Teala dibêje, Divê ez rehma xwe li kafira nakim. Ku bi kafirtî mir û şûnda, efwa wî nîne. Ha hê nemiriye tobe bike, Allah Teala wê efû bike. Ê wadê ku kafir jî wê hene cenetê. Ê naxwe ferqa cenne muslimana û kafira ma çi? Naxwe Allah Teala qanûnek şiyandiye. Ê ku biya wê qanûnê bike jî wê çê cenetê û yê ku biya wê neke û dijminayiya wê bike jî wê çê cenetê. Yaw tiştekî wilo aqil û mentiq aqilê zaroka jî qebûl nake. Yanî vaya sinavê ehliyetê wê çêbin. Ê ku sifir puanî jî bistênê heta nekevê sinavê de jî wê ehliyetê bistênê û yê ku sed puanî jî bistênê ew jî ehliyetê stênê. Yaw tiştekî wilo çêdibê? Dewlet qedro ke belediya digirê dibê çewçî. Ya wê ku bikevê sinavê de jî wê memûrtiyê qezenç kê, unîversîteyê qezenç kê û yê ku nekevê de jî ya wilo heye. Na, ê Allah Teala jî li vê dinyayê qanûn û nîzamek, şerîetek, anayasakek şandiye. Pêxemberek şandiye. Ê ku biya wî pêxemberî bike, biya wê qanûn û nîzamê bike jî wê çê cenetê. Û yê ku biya wê neke jî wê çê cenetê. Yew tiştê wilo çêdibe, ê naxwe Allah Teala naxwe ji bo çi pêxembera dişêne, naxwe ji bo çi kîtaba dişêne. Ê qanûn mana wê ev a. Ê naxwe dewletan gotî tê de yî. Ê ku li ber wê dewletê rabe jî dewlet wê madalya û dil û meaş û qedr wa diyê da. Û yê ku biya dewletê bike jî yew tiştê wilo heye? Na, tiştekî wilo nîne. Waxiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.